Bi mêvandariya Doktor Rêber Tehsîn Şarazê biwarê Jiyolojiya Jîngehê. Doktor tu bi xêr hatî û spas bo amadebûna we. Herêma Kurdistanê ketiye ser rêya berhemayîna karebê ji enerjiya paqij çendîn projeyên wê stratejî hene. Cografiya me çiqas guncaye bo cûrên cuda cuda yên berhemayîna karebê ji çavkaniyên nû paqij dûr ji çavkaniyên klasîk û pîskerên jîngehê. Belê. Bêguman eger em sehkeyne ev kobûnewê li ser astê dinyayê têne kirin, yekî ji armancê wan ew e ku cîhan berev wizeya xavîn biçî. Anku îhtîmadê nerkene ser xelûza berdînî wekû neft û gaz û rej û ev e. Yekî ji van armanca ev e ye. Bi xweşbextî ve li Kurdistanê cihê Kurdistanê li rûyê cografî û ciyolojî ve gelekê guncaw e bo bikarînana Solar panels anku îstîfadewergirtin ji tîşkê rojê. Çûn Kurdistan bi şêwekê am û Iraq jî her wetûf. Eger em rêja saetên rojê wergirîn ka çend katjimêra li Kurdistanê an li Iraqê roj heye, eger em sehkêne werzê havînê pitir ji 15 bo 16 saet li Iraq û li Kurdistanê me tîşkê rojê heye. Ku dê şên bêjin manga şeş û heft û heşt û neh û heta deheş. Yani Wate ev havînê, werzên dî de jî em dikarîn çend sûdê jê bibînîn? Belê, em di werzê dîkeş de şên sûdeka baş lê bînîn, belê li havînê de sûdeke zor ziyatir e çunkî rêja tîşkê rojê ziyatir e. Bêguman li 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 zistanê jî me 12 13 saet tîşkê roj hene. Helbete me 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 hewr hene, me baran jî hene, bes karîgeriyeke gelek kêmtir e miqarneten gel wan dewleta ew ên ku barana zor bît û ku rêja evra zor bît û her wiha ku tîşkê rojê tê de kêm bibît. Bi xweşhalî ve Kurdistan cihê wê cografî û ciyolojî gelekê guncaw e bo sûdwergirtin li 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 tîşkê rojê û û çêkirina van projeyên stratejî. Ev dirûst e di demê şevê de jî dema roj jî diyar nebe lê têhna rojê û germê heye. Belê. Wê demê jî tê berhemanîn jê. Projê me du sîstem hene. Bi îngilîzî dibêjinê sîstemê active û passive. Wextê ku sîstemê çalak bît îhtimad kete ser rojê, sîstemê pasif îhtimad kene ser patrî. Patrî bît an her tiştekê dê bît ku çê biken da ku enerjiyê lê wergirît û bi şevê jî kehrebê bide te hawlatiyan. Kewate ser her du sîstema şûl diken. Ev projeyên mezin, ev projeyên mezinê dinyayê Evan her du sîstema, taybet sîstemê pasif, yanî ku wextê ku te rûş nebî dê çawa şey, evan meşrûan her wekî xwe hêliye ve û helbete rêja kehrebê bere bere dê kêm bît. Bes dê her tehemila hindê kes kehreba hikûmî tê te ve anî jî bo maweyekî diyarî kiraw. Pê pir bike. Belê, belê. Tu çawa dinirxînî van bazarên nû vebûne li Herêma Kurdistanê weke di pakêca hevkarê me Teyfûr de xelkê zêdetirê berê xwe dide te berhemayîna karebê ji tîşkê Rojê de aliyekê din hikûmetê jî projeyên wê yên stratejî hindek cêbecê kirine hindek ku di warên cêbecêkirinê de ne. Tu çawa dinirxînî vê? Eger em eger em şêwekî am berê xwe bikeyne li Kurdistanê bi rastî kertê taybet bi şêwekê baş nehatiye paş bo mualecekirina vê muşkîlê. Baş e. Tinê wekî em dibînîn xelkek xelkek bo pêtiviyê dixwe 40 kargeha 40 mal çend lewheka bi kar tînin û ev Pêtiviyên meselen nebûna kehreba hikûmî pê pir dikeneve. Xweşhalî ve geleka zor bû. Yanî vê gavê eger em eger em hêvkeynê meselen evan meşarî sekenî an heta li gerekê şe'bî çend malê tey îstîfade li li tîşkê rojê dikin Di kertê taybet de çi were kirin? Kertê taybet bi xwe çi bike û hikûmet çawa piştevaniya kertê taybet bike yan han bide ji bo ku Bêguman kertê taybet vêt hikûmet de'meka geleka mezin a van meşrû'a bike çunke ev meşrû'a gelek muklif in. Rast e ev meşrûe yek carê dihête danan. Yek car e. Bes gelekê mukulif e. Yani eger tu bêjî ez dê bi rêka kehreba tîşke tîşke rojê kehrebê bi hemû Kurdistanê dabîn kem me nek pêwîstî milyonê hebe belku me pêwîstî milyara heye. Wê demê dikarîn pij wek welatan pij bi bankan girê bideyn. Bank qerzê heta bidin welatiyan. Nûneyên wiha yên welatan hene heta bi xwe bi qerz Tîne perey dide welatî dibêje tu heger kehrebê ji rojê berhem bîne ez ê ewqas pareyê bideme te bi vê sûdê. Herfxû ev rû 26 î êk ku roja ku roja cîhaniya wizêt nû bûne ve li dinyayê de êkî ji armancê di netewê girtwekan ew e ku ev welatê di berev wizê xavîn biçin temwîl bikin li banka li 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 banka cîhanî bişên qerzekî werbigirin da bişên van projên stratejî li cîhanê. Kar bînin. Belê eger em eger em sehkeyne dinyayê bi am heseb amarê di vê gavê nizîkî 600 bo 700 milyona xelkê vê cîhanê heta vê gavê kehreb nîne. Eslan kehreb nîne. Nek nek bêjin nek îhtimal ser kehreba gaz û neft û tiştê tu belku her nîne dixwazin her hebît her çawa bît. Her nîne her nîne. Baş e. Û heta vê gavê Dewrê 80 bo 90 sedê li dinyayê îhtîmadê dikene ser xelûz û berdîn bo kehrebî wekî neft û gaz û rejwî. Doktor, em vegerîne ser mewqi'ê Kurdistanê. Me got bo berhamayîna karebê ji enerjiya rojê baş e. Me çend rêyê dî jî heye. Ji rêyê dî weke ya heway, weke ya avê bendav me hene bo wê çend guncayî ne? Bi taybet bo heway me Xoy eve eve vê dibête dîrasekirin. Baş e. Meselen hem bo solar system an jî bo windmills ku bi kurdî dibêjinê aşêt bay, evane vêt ew cihê ku em hilbijêrîn dîrase bikin, bizanîn aya berzahê berzahiya vê ciha çawa ye. Hîç dîraseka bi vî awayî nehate kirin dîv dûvçûnê tu li Herêma Kurdistanê kîjan navçeyê ji hewayî Bi rastî heta vê gavê bedaxewe yanî çi dîraseka stratejî wate mezin nehate kirin ku bizanî ka dê da bizanî ka dê kîj cî hilbijêrî ku bi key bû Projeyekê stratejî solar system an a şêd bay tê de dabinî. Bes ew fakterê ku em werdigirîn vê em hêza bay werbigirîm salane. Salane. Hemî rojê. Tu bizanî ka arasteya bay çito ve, quweta wê çito ve, paşan berziya vî cihê werbigirî, berziya vî cihê werbigirî, paşan biodiversitiya vî cihê werbigirî, lanê lanê jîngeyî ve, darûbarê di vî cihê werbigirî, rêja keskatî werbigirî, evan hemî paramîtera pêk ve, modelekê îhsaî. Rating dê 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 jimarê diyarîkira bû dey heta bis heta bişê wî cihê diyar bikey ku bi kar bînî bû aşêd bay an solar system an ji her projektekê dî yê jînge dost. Şarazayê cîlûciya jîngeyê Doktor Rêber Tehsîn gelek spas bo amadebûna we. Gelek memnûn zor spas zor memnûn zor spas.